Piştî vekişandina hêzên çekdarên ser bi Wezareta Berevaniya Sûriyê ve, xelkê gundên Kobanê vegeriyane malên xwe. Lê malê çawa dibînin? Malên talan kirîne, malên wêran kirîne. Çekdarên ku di nava Artêşa Erebî ya Sûrî de cih girtibûn, ew mal talan kirine. Li gundê Xanîka Evdo weke nimûne ku 45 kîlometran dûrî Kobanê ye, xelkê gund piştî mala xwe dibînin dibêjin ku tiştek di malên wan de nema, hemû kelûpel, pere, mirîş, ciliq û belgeyên wan jî hatine dizîn û têk dan. Li gorî rêkeftineke 29 Çile ku di navbera Hesedê û hikûmeta Şamê de hatibû îmzekirin, pêwîst bû hêzên hikûmeta Sûriyê ji zêdetirî 70 gundên Kobanê derketibûn. Û hêzên emnî yên hevbeş yanî asayîş û hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê li cihê wan bi cî bibin. Vekişandina wan hêzan di duyê Adarê de pêk hat. Gundên Kobanî li Rojhilat û Başûrê Kobanî li ser xeta dawî ya di navbera Hesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de bûn. Niha gund hêzên hikûmetê tê de nemane, xelk vegeriyane gundên xwe lê gund û malên wan talan kirîne. Ev gundê Xanîka Evdo ye li Kobanê. Piştî vekişîna hêzên hikûmetê ji gund, xelkê wê lê vegeriyane. Lê wan tiştek di malên xwe de nedîtin. Malên gundiyan hatine talankirin. Em ji gund derketin, qezîfe hatin me, em jî derketin. Piştî du riyan ez vegeriyame gund. Ferûcê min li vir li gund hebûn, dewarê me hebû, dukan hebû. Ez hatim, ne tiştek dukanê de heye, dukan boş e. Mal gîb seref de xirabe kirine heta di malê de rîne. Şirîtê me yê xetasan heta şirît di devî bîrê de heye ku deh mîtran hîn qasî wan re kaş bûye ew şirîta kaş kirine. Ew şirîta derxistine ber. Yanî tiştekî ku meîşetê hîn û em vegeran de 50, 100 salî berê. Ev jî yek ji malên din e li gund. Pere û heta belgeyên malê jî hatine dizîn û pûçkirin. Êvarê dihatin li vir disekinîn, ordo didan. Çi heywanet gund hebû şer jî dikirin, pê li vir dibiraştin, çê dikirin. Ku mirîşk hebû, ciliq hebû, dewar hebû şer jî dikirin. Dihanî li va deran ji xwe re dixwarin. A binê va jî mala xwe Qapî ji ber kirine dibînî. Va qapî hilkişandine. Derbas bi hundir binêrin. Derbas jî yek ji malan gî va ye. Yanî gî jî wanî ne bes yek jê va ye. Derbas bi binêrin. Me her ku tişekî di gund de. Ev gund bi qasî 45 kîlometreyan dûrî bajarê Kobanî ye. Ew xeta dawiya di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û hêzên hikûmeta veguhêz de bû. Zirarê giştî gund wesif nabê. Em kê bê çi tema talan û dijmin ew ketî kî ma em kê bê çi. Ana kaxetê me hiştin me ew ê ji qezîfan em riviyan çûn me xwe leheq nekir. Kaxetê me gî derxistine gî çirandine gî pêlê kirine û gî çek kirine. Sê bizine me hebûn birine. Tenekê me zeytê gî li jor bû sê çarek bû birine. Yanî tiştek nehiştine. Zêdeyê heftî gundên Kobanî di destê çekdarên Wezareta Berevaniya Sûriyê de bûn. Li gorî rêkeftina 29 ê meha yekê, diviyabû ew hêz ji wan gundan vekişin û hêzên ewlehiyê yên hevbeş ên Kurd û Emn el Am belav bibin. Vekişîna hêzan ji wan gundan di duê Adarê de bû. Temaşevanên hêja ji Kobanê dîmenek gihîşte min. Hûn ê niha li ser ekranê Rûdawê bibînin. Dîmenekî ciwan e bi rastî. Avahiya Asayîşa Kobanê ye. Bi Kurdî û Erebî li ser hatiye nivîsandin. Çi hatiye nivîsandin? Parêzgeha Helebê, Herêma Kobanê, Fermandariya Ewlekariya Hundirîn, Wezareta Hundirîn bi Kurdî û Erebî. Ez ma ma binêrin. Li şûna gotina hundirîn min ê navxwe nivîsandiba. Meselen min ê binivîsanda wezareta navxwe, ewlekariya navxwe rastir û ciwantir bû bi rastî. Lê ez ê tiştekî din ji we re bêjim. Ne tenê li Kobanê, pêwîst e li hemû herêmên Rojavayê Kurdistanê hemû yanî ji Dêrikê bigirin heta. Heta bi Efrînê zimanê kurdî li kêleka zimanê erebî biba zimanekî fermî li her cihî kurdî û erebî bi hev re were nivîsandin. Ya din jî ez vê ji we re bêjim. Ji her tiştî girîngtir hûn dizanin çi ye? Zimanê kurdî di destûra nû ya Sûriyê de bibe zimanekî fermî weke zimanê erebî. Eger nebe fermî, meselen sibe rêberek yan jî rêveberek, berpirsek dikare rabe û wê tabêlaya ku bi kurdî ser hatiye nivîsandin rake, qedexe bike. Yanî her tişt dibe. Ji ber ku ne destûrî ye, di destûrê de tune ye. Berpirsekî rabûye bi erebî bi kurdî nivîsandiye. Kurt û kurmancî vê ji we re bêjim. Tenê destûr mafê me li Sûriyê garantî û misoger dike. Ev jî dîmenên avahiya asayîşa Kobanê ye hûn dibînin bi erebî Wezaret Daxiliye, Muhafazat Heleb, bi kurdî Wezareta Hundirîn, Parêzgeha Helebê, Mantiqet Kobanê, bi kurdî jî hatiye nivîsandin Herêma Kobanê û Qiyadet El Emn El Daxilî bi erebî û bi kurmancî jî bi kurdî Fermandariya Ewlekariya Hundirîn hatiye nivîsandin. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çend çavkaniyan wergirtine, bajarê Girê Spî Hema hema bêjin ji Kurdan hatiye valakirin bêhtirî 90% Kurdên wê herêmê hîn jî koçber in. Gundên Kurdan weke gundê Til Exdar hatiye wêrankirin, talankirin. Osman Îbrahîm Mistefa Hesûn gundiyekî Til Exdar e. Ji Rûdawê re dibêje, Koçberên Girê Spî li gelek kamp û bajar û welatan belav bûne. Heta niha nekarîne vegerine ser mal û milkê xwe. Gelek mal û zeviyên Kurdan ji aliyê Erebên ku li herêmê hatine bicîkirin ve tên bikaranîn û ew kes red dikin ku ji wan deran derkevin û milk û malê Kurdan jî radestî Kurdan bikin. Ev bajarê Girê Spî ye ku hema hema ji Kurdan hatiye valakirin. Rewşa gundewarên herêmê jî ji ya bajêr ne baştir e. Piraniya gundên Kurdan li herêmê hatine wêrankirin û talankirin. Ev dîmen ji nav gundê Til Axdar in. Piraniya malan hatine wêrankirin û ji her tiştî hatine valakirin. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çend çavkaniyan ji herêmê wergirtine, bêhtirî 90% ji Kurdên herêmê koçber mane. Osman Îbrahîm Mistefa Hesûn Ji gundê Til Axdar e. Wî ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku heta niha koçberên Girê Spî nikarîne vegerin ser mal û milkê xwe. Koçberê Girê Spî û gundewarê wê heta vê kêlîkê jî kesek venegere ser milk û malê xwe, divê ew cîhatê li wir desthilatdar beyanekê derxînin bê xelk vegerin malê xwe. Destûrê bidina wana ku ew jî vegerin malê xwe. Heta niha alem newerin vegerin malê xwe. Osman Hesûn ji Rûdawê re da zanîn jî ku koçberên Girê Spî li gelek kamp, bajar û welatan belav bûne. Koçberê Girê Spî hebûna wana kampek hên Eyn Îsayê ew têda ne. Hinek ji wan ji Reqa ne, hinek ji Kobanî ne, li Qamişlo ne, li Kurdistanê ne, li Ewropa ne, li Tirkiyê ne. Li gorî çavkaniyekê ku ji gundekî herêmê ji Rûdawê re axiviye, gelek mal û zeviyên Kurdan ji aliyê Erebên biyanî ve ku li herêmê hatine niştecîkirin tên bikaranîn. Li gorî heman çavkaniyê, ew Ereb red dikin malên Kurdan vala bikin û zeviyên wan ên çandiniyê radest bikin heta ku ew bi xwe dexlûdanên salê biçinin. Hisên Omer, Rûdaw.